Di şoreşa Sûriyê de sala 2011 hejmareka berfireh ji ciwanan di nav de ciwanên Kurd karekî pîroz û leheng beramberî alavên tirs û terorkirina dengê azadxwazan lê Sûriyê kir. Rûleka berçav û stereke di veguhestina çalakî û xwepêşandanên şoreşa Rometê bi tevahiya miletê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê û cîhanê bi giştî lîstin. û cihê xwe di hiş û dilê her perwerekî wek heviyê û romet û azadiyê de ji dereyê ta Qamişlo ta Hemsê bi tîpên zêr tomar kir. Ji wan ciwanan jî çalakvan û mîdyakarê Kurd Hozan Ebûzêd yekem pakrevanê Kurdî ragihand karê di şoreşa Sûriyê de. Şehîd Hozan Ebdilhelîm Ebûzêd ciwanê 19 salî yekem kes bo Aleya Kurdistanê û sloganên şoreşê û piştevaniya bajarên Sûriyê li qadên xwepêşandanan li bajarê Himsa Sûriyê hilda û gotin. Şehîd Hozan dê 23 avdara sala 1993 de li bajarê Qamişlo ji malbateka Rewşenbîr ji dayîk bûye. Kurê helbestvan Helîm Ebûzêd e. Bawernameya Zankoya Kulîjeya Perwerdeyê bi pileyeka serkeftî ji rêxistina UNICEF ji ber rolawiya cuda di projeya fêrkirina kiçan li bajarê Qamişlo sala 2006 de wergirtiye. Di destpêka şoreşa Sûriyê de di hefteyên pêşiyê de beşdarî di xwepêşandanan de li bajarê Qamişlo kir û li piraniya taxên wê hat naskirin. Wî demê xwendekarê beşê kompyûterê sala duwan li Hemsê bû. Dema ku berê xwe da Hemsê da ku ezmûnên xwe pêşkêş bike û li wir jî wekî ciwanekî Kurd Rewşenbîr beşdarî di xwepêşandanan de kir û li qada şoreşê ya sereke li Hemsê Aleya Kurdistanê hilda. Ew yek bû cihê kêfxweşiya ciwanên Kurd û Ereb li Qamişlo ta bi Hemsê. û êdî herîn xwepêşandanan navên pêşgiriyê bi zimanê Kurdî û Erebî ji her du bajaran bi hev hatin guhertin. Herwiha beşdarî di drûstkirina konên xwenîşandanan li qada Xalidiyê lê gel hevalên xwe yên xwendekar li Hemsê kir. Peywendiya ciwanên Kurd û Ereb bû gurkirina agirê şoreşê bihêztir dikir. Hozan wêngir bû û ji bilî wêngiriyê jî wekû peyamnêrekî ji hejmarek kenal û malperên li dijî rejîma Sûriyê û guhpêdan bi şoreşa Sûriyê dikirin kar kir. Tevî gef û metirsiyên rejîma Sûriyê û sêxuriya wê û astengiyên tund û terorkirina çalakvanan û mîdyakaran dengê gelê xwe digihande cîhanê. Gelek caran stran û sloganên şoreşê digotin û xwepêşanderan lê vedgerandi. Lewma cemawer û xwepêşanderan ew bi navê Qaşûşê Qamişlo wekû amajeyekî bi bilbilê şoreşa Sûriyê li Hemayê Şehîd İbrahîm Qaşûş bi nav dikirin. Di 19 mijdara sala 2012 de dema ku bûyerên germ lê serê Kaniyê bi kamêreya xwe belge dikir ku binpêkirinên rejîma Sûriyê û destek û şebîheyên wê eşkere kir, Hozan bi guleya nîşanvanekî rejîmê hate terorkirin û şehîd bû û tenê kamêreya Hozan ma weke şahidhalekî li ser hovatiya dijminên azadiyê. û bi şehîdbûna wî stêreka Kurd li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê vemirî. Lê şehîd Hozan weke simbula azadiyê ma û nihat jibîrkirin. Serbarê hejmarek rêxistinên navdewletî û xwecehiyên mafên mirovan û parastin û şûpandina rojnamevanan ji aliyê xwe ve Sindîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya jî terorkirina mîdyakar şehîd Hozan bi tondî şermezar kir û peyman da tevî hemî astengiyên heyî karê xwe û doza Hozan berdewam bike. Şehîd Hozan weke hejmareka mezin ji ciwan û çalakvan û serkirdeyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê weke Şehîd Nisreddîn Birhik, Şehîd Meş'el Temû û girtî û revandiyên di zîndanên rejîma faşîst û destekên wê de li deverê. Hîvî û xewna wan welatekî azad, demokrat, pir netew bû ku mirov bi ziman û nasname û romet û mafê xwe yê rewatiyê de bijî. Lê taniha armancên wan û gelê Kurd û Sûriyê bi giştî bicî nehatine. Rejîma Sûriyê jî hîn dest xelat e û çareseriya Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê jî di destê welatên zilhêz û berjewendiyên wan de maye bêxwedî.